Vê sibehê wek rêwîngiyeke dereng mayî borîm di ber pira bafê re. Hê jî bêhna laşê kelekvanên reng esmer jê diforî. Wek lorandina kilama derwêş û hedûlê, nêz û dûr. Hema destê xwe dirêj bikim, dikare li guliyên te bielliqe û vehûne bike rîsiyek ji maçan. û siha sûretê te li ser nexşaqeyên terê şox û şeng. Gelek kes xwe didin ber siha wê, guhdariya dengê xemgîn ê dilê me dikin, hê li ser lingan e. Kulek be jî hê sebra cizîrê ye, ya şevên dirêj û xalî. Ax pira bafê, delala li ber dilê cûdî, berbûya xewnên min, ya her kêlik ji Diclê re dilîlîne, ya bayê dilê min digihîne yarê, ya kevin dibe bi min re. Pira bafê, hê jî stêrkeke li qeraxa Diclê, bi Kurdî rehber daye axê. Ger bi hogirî lê binêrî, dê bibînî ku digirî ev 100 salin. Pira bafê, ya yek min û te hew dikare xwe ragire.